devam bikin. Tabii îro roja dawî bû ji bo xwendekaran. Li dibistanên Wezareta Perwerdeyê Betlaneya Naberê nabera ewil îro dest pê kir. Xwendekar dê hefteyekê neçûn dibistanan, mekteban û Betlaneyê bikin. Pekî pispor ji bo malbat û xwendekaran çi pêşniyaz dikin? Keremkin em bi hev re lê binêrin. Li tevahiya Tirkiyeyê ji bo xwendekaran îro roja dawiya dibistanan bû. Lêwra ji bo 2025 û 2026 Betlaneya Navberê îro dest pê kir û wê hefteyeke dewam bike. Li Diyarbekirê jî îro ji bo 477,237 xwendekaran zîla dawî lêket û Betlaneyê dest pê kir. Xwendekar wê di vê Betlaneya Nehrojî de him bigerin him jî bixwînin. Ji bo zarok dîsa şevan wêrê serê wan duê trafîka dersa de xelasî bin û heftekê bîna xwe bidin ji bo wê firsetekî mezine molakî xweş e. Li gorî pisporan ev hefte ji bo xwendekarên ku amadehiya ezmûnan dikin jî derfeteke baş e. Ji bo ê navîn û ê lîsê evê tê kevin legesê û yekasê ji bo wana bi rastî evê Betlanê ne molakî ye. Evêya ji bo kêmasiyê xwe temam bikin û dihî çêtir amade bin firsetekî ye. Di vê malbat jî vê hefteyê xwe li gorî zarokan eyar bikin û bi wan re aleqedar bibin. Malbat çiqa bi zarokên xwe re xweş û tije xurt qele û derbas bikin vê heftê bi zarokan re xwesa ji wan re baş e. Vê hefteyê ji bo mamosteyan jî semînerên pêşeyê yên online hene. Nêzî 20 milyon xwendekar dê 17 mijdarê dîsa vegerin dibistanên xwe û têkevin dersan.